Çûye, keçik çûye li çiyayekê dara kom dike. Ew nêzîkî di nav gund de neşênê ku dibînin. Li cihê dûr bi dengê xwe xwe digehînin hev. Ji wa re dibêjin ji wa forma wa strana dibêjin heyranok. Heyranok. Aliyê me de. Vêca hindek li aliyê botan jî ji wa re dibêjin pîre payîzok. Pîre payîzok. Payîzok, pîre payîzok filan û bêvan gelek cih Yani çanda heyranok yani heyranok bi serê xwe Eşqa evîna du kesa ye. Yanî ew kesê ku di nav civatê de neşên eşq û evîna xwe ji hev re bêjin, cihê dûr li çiyayekê dengê xwe bigihîne çi. Ji bo em dixwazin dengê te kay bigihe keçikeke Kerem ke. Însaneke baş a ne ferm. Ser mînaka te ez ê yekê bêjim. Dibêje. Hey mala dinyaya xirab e. Wextê me zêde nema. Belê. Deh deqe me maye. Belê. Tu dixwazî tişkî bêjî? Yanî teşkesê re heyran gotine? Mamosteya delal tabî jiyana me jî ew derbas bûye. Ne ev heyranok ev a da meza muzîkê tirka de jî heye. Di ew ê li Behra Reş li wê derê di nav Laza de bi taybetî. Ji û jî çiya çiya wî berê wan zêde ne. Ne ew yanî manî manî hene ya. Maniyet ew a tu ev ne eynî ev in. Yanî versiyoneke maniyên Kurdî ne ev ne, ev ne manî ne. Yanî heyranok gava careke min guhdar kir bi rastî jî tesîrekî baş li ser min çêkir. Yanî çanda me gelek min ferq kir dîsa jî gelek dewlemend e. Li her deverî çandekî cuda, tamekî cuda heye yanî. Berê berê ku em bername.